دمسالا درونی یا کمونه گنم جا لپرانیا هرما آلیان دستپê kir. Di rojên pêşî de yên dirûnî diyar dibe ku hişkiya salê bandorek neyînî li ser rewşa cotkar û xudanê patozan zirarek mezin û siberojeke xemgîn didanîşan. Dêrikê bînin îsal saleka ziwayiya. Yani kevredenan ham diçinin serê sedî yek jî nabire. Ew jî alem ji xwe re diçine ji ber kayê ji ber sewalî wî we nakir. Ema meseleta ku bêjin wela me povê xwe jê hilên ya qisaya xwe jê xwedê tu şeklê de nîne. Hadi dirasel cê min xwedê mek derxistî mek nedirxistiya. Ew jî mev derxist inu em ji bê erdê xwe nakê gund we nakên biçinin û xilas. Mewad ev qiteyî ku em tênin xwedê hinekî bihana. Piştin hene bi dolarin û dolar jî giran dikin. Ne inu meseleta bêjin wela ev dolar xwe hilda. Dolar dikin car û nîv. Zêde dikin. Hên dixine sukra muhabira da li gumruk hildana. Hên dibêjin bidaet nayê rê girtiya. û bi xwedê em jî tişexulin mamê çikin. Ser nisba Çinînê we nakim xwedê sê sedî yek jî nabirê. Belki 400 kilo ka jî jê nayê. Yani muzim kamil deribiya. û em çiş xwe ercî bisênin xwedê xwe ercî dixisirê û em jî dixisirin. Kêmayiya hilbirîna çandiniya havînê ji kêmayiya dirûniya zivistanê ve tê. Hilbirîna berhemê salê pir cida bû ji wan salê berê û ji aliyek din ve ajokarê patozê balkêşî dida kayê bêtir ji genim ku di çwal de ne bêtirî di çwalan berhemê genim bû. Îsal eşka saliya û bayan kêm bû û ev şolê gom dikin jî ji ber kayê genim nîne yani tovê çûyê belkî kîsek jê tê jê nayê û me xizane çêkirine berî niha ka me tavêta erdê îsal em kayê dikine kom eglebe ji ber kayê û derin jê berdan yani baran nebû çwal tov eglebe kîsekin di kîsin vê derê nîne eglebe ji ber kayê em dişuxulit. Cotyar jî gilî û gazindê xwe hebûn. Têkçûna werzê salê barek giran û karvedanek xirab dida rewşê. Cotyarên Rojavayê Kurdistanê çavdêrî teewîdek mezin ji dizgihên navdewletî ne. Ev nake ev erdê heneke hemû berdan. Hemû timama berdan me neberdan. Me got hinek kaj mere werî. Me Çinî kaj mere ala esas werî kajê nehat û genim ji hingî ve Çinî me şek nediye xwe. Hindir û hilwê de rasê de me şekê nediye. Em lê dimeyzênin dikîsin yani tov jê nehat genim jê nehat tiştek. û me jî me neberda û hal û tat bînê de rasa sere dimeşê û wensa xwe pê têne. Em jî poşman bû got me neberdaş pêz raw jî. û xwedê xesirîn em tê de gelekî demirîn tê de yani bêjim me te belkî me 5 milyonî tov avête vî qetî û qetê henakê tiştek jê nehatiye. Hevana me pêşova pêz birde nav kispera û nav cê pêşova ne Çinî. Em ê wilo de rasê birde nav. Arîkariyekê şerî sal hebêj bûyî tov matov me re bikir musaedeke em biçêrin baş e musaedê nekin jî xwedê me halû. Werzê salê têk diçû ji encama kêmbaran û hişkiya salê. Di heman wextî de pirsek xwetîne li ser holê. Gelo wê çi dezgeh yan çi rêxistinên navdewletî wê teewîdê bide malbat û zarokên wan cotyara. Ji devera Aliyan Ferzan Hesên.